Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vesselatu vesselamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 114. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa qenaetê dikir, yanî îktîfa û tişta kêm, tişta hinde, tişta sive li xwarinê de, li vexwarinê de, li cilûwergirtinê de mû va tişta kêm bike û mû tişta ji ber va mîne mû bide feqîr û fuqera de. Me behsa vê dikira ka jiyana Pêxemberê Xwedê çawa bî, sehabiyê wî çawa dijiyan, çi dixwaran, çi vedixwaran, jiyana xwe çawa didomandin. Me behsa vê dikira em ê em gihabî hedîsa 498ê, 498ê gura Rîza Riyadussalihînê ji dera mayî tê em ê dest pê bikî. Wa an Xalid ibn Umar al-Adawiyyi qale. Ji Xalidê kurê Umerê Edewî hate neqilkirin, qale dibêje, Xetabena Utbetu bnu Xezwan we kane emîren alel Basra. Utbeyê kurê Xezwan xutbek ji me re xwend, xîtabek me re kir. Yanî ji me re peyivî, xîtabek ji me re kir. We kane emîren alel Basra, hingê waliyê Basrayê bî. Waliyê Emîrê Basrayê bî, Mîrê Bas, Emîrê Basra, bajarê Basrayê bî, vico xutbeyê ji me re xwend, xîtab me re kir, Fehemidallahe we ethna aleyhî, hemd û hemdê Xwedê kir û pesnê wî anîn, yanî hemd û senayê Xwedê kir, Thumme qale, piştî hûrî got, Emma ba'd, piştî bismillah û hemdele, piştî bismillah û hemdeleyê, Piştî hemd û piştî bismillah û hemdê Xwedê, Emma ba'd fe inne dunya qed azenet bi surmin we wellet hezza'a Go heçke dinyaya fanîbîna xwe î'lan kiriye. Yanî eşkere ye ku dinya fanî ji pêxember re nemaye, ji sehabiyên wî re nemane. Heh yanî fanîbîna xwe yanî muweqetiya xwe û bêdûmiya xwe î'lan kiriye, eşkere kiriye. We wellet hezzae û bi lez pişta xwe yanî bi lez diçe, bi lez derbas dibe dinya, heyata dinyayê. Welem yebqe minha illa subabetun ke subabetil îna yetasabbuha sahibuha. Çiqas ji dinyayê maye, em bijî em bijî sîtilek av an jî quwakek av hebe, vica xweyê wê wê birijîne, birije, piçkûkê ma bi binî de wê jî ser ya dida bide, wê jî wê jî birije, ew maye. Yanî quwa avê, yanî ji teşbîha dinyayê dike quwakek quwakek av va, Sitlik av va, veca xweyê we ew av rijandî, piçkûkê mayî binî da, piçkûkê av, em bêjin mistik av mayî binî da û wê jî birijîne. Yanî heyata dinya ev xwe kurt e. Ev xwe yanî heyat dinya emrê wê bûriye çaye, gelek hindik maye. Malûm e gora emrê dinyayê ji wî zemanê heta vî zemanê ne ti tişt e. Yanî zemanî kin e, zemanî kurt e. Yetasabbuha sahibuha yanî xweyê wê wê qurtê jî birîje. Ve innekum muntaqilûne minha îla darên la zewale leha. Vêca hûn ê ji vê dinya he bar bikî, ji vê dinya fanî û muweqet bar bikî bal warêk welî va, bal dinyayêk û alemêk welî va fena jê re tune. Yanî dîvahiya wê tune, ebedî. Hûn ê biçî bal heyatek ebedî va. Nexwe fentaqilû bi xeyrî bi xeyrî ma yehduran ma bi hadratikum. Nexwe ko çi tişt çi îmkanê hewê li destê îmkanê hewe li destê hewe de hene. Îmkanê herî baş çi tişt in, firsetê herî girîng çi tişt in, wo pey bînin werin welî herin axretê. Yanî emelê qenc bikin. Û kiryarên baş bikin heta şehwetê qeder îmkana xwe û bi xêra we ve herin axretê. Ha, fentaqîlû bar bikin bi xeyrî ma bi hedretikum ka çi li destê hewe de hebe, çi îmkanê hewe hebe, qençtirê we. Herin axireta xwe. Yanî ger xêr û xêrat, qenciyê bikin. Fe-innehu qed zukire lena enne el-hecere yulqa min şefîrî cehenneme feyehwî fîha seb'îne amen la yudriku la yudriku leha qe'ran. Bêguman, fe-innehu bêguman, qed zukire lena ji me re hatiye gotin, ji terafê Pêxemberê Xwedê ve ji me re hatiye gotin, enne el-hecere yulqa min şefîrî cehenneme, kuçik, berik, Tehtik ji ser keviya cehnimê bê avêtin, yanî berek tehtik ser keviya cehnimê bê avêtin, feyehwî fîha seb'îne amen, heftêh sala yê pî de biçe xwar, la yudrîku leha qe'ren, nagihî binê wê. Ewqa cehennem kûr û dûr e. Cehennem ewqa kûr e. Xwedê nekê bica însanê bikevin, însanê neqenc, kafir, zalim yê bikevin wê cehennemê de. Xwedê me muhafaza bike. Wellahî letumleenne. Ez son dixwim Xwedê ew cehennemê tijî bibe. Yê ji kê tijî bibe? Ji însanan. Nexwe û tiştê welî nekin ku hûn biçî wê cehennemê. Ha, efe ecîbtum, qey hûn mayê heyrî, hûn vê, hûn mayê ecîmayê bi vê ehe. Weleqed zukire lena enne ma beyne misra'eyni min mesari'il cenneti mesîrete erbe'îne amen. Vêca bêguman ji me re dîsa hat gotin, ji me re hatiye gotin, ji terefê Pêxemberê Xwedê ve, enne ma beyne misra'eyni min mesari'il cenne, neqeba her du qulfên de her du em bîjî deriyên cinetê, yanî mesela derî di dû ne û dikî hebû de, neqeba we her du deriyên di deriyên cinetê, mesîrete erbeîne amen, rêvoçûna yanî mesafa 40 sala ye. 40 sala tu rêvo biçî neqeba her du qulfên derî Yanî tu nika qeta bikî. Neqeba di derya tu nika qeta bikî. Wele ye'tiyenne aleyhi yewmun Rojek weliyê ser wî wî deriyê cinetê de wo deriyên cinetê de yê bê we huwe kezîzun mine zîhamî yê bike zîq zîq ji qelebalixê ew qa qelebalix yanî yê biçin cinetê gelê gelê însanê biçin cinetê yê zîq zîqê ji wî deriyê bikeve yanî însanê hev yanî Hemû bije pê hevû di bikin biçin wê cinetê de. Yanî ewqa ew derî ewqa fireh û ewqa însanê biçin cinetê jî. Weleqed re'eytunî sabi'a seb'atin me'a Rasûlîllahî Min dît rojekê em nik pêxemberê Xwedê eyê hefta bî. Em heft zelam nik pêxemberê Xwedê bî eyê hefta bî. Ma lena ta'amun illa weraqu şecar, xwarin nebî em bixwî ji xeynî pelçmên dara, ji xeynî bergên dara, pelçmên perê pelên dara, pelçmên dara, xwarin nebî em bixwî, ko li seferkê dane, ko li rêkê dane. Heta qerihet eşdaquna, me pelçmê dara xwarin xwarin heta devê me kul bî, devê me kul bî ji wî wa pelçmê dara. Felteqettu burdeten feşeqeqtuha beynî we beyne Sa'd ibnî Malîkin, me ebayek, me ebayek dît, me ebayek dît, feşeqeqtuha beynî we beyne Sa'd ibnî Malîkin, me kir di parçe, parçeyek da Sa'dê kurê Malik, parçeyek hişt xwe ra, fettezertu binisfîha, min nîvê ji xwe ra kir weke berkûşekê, berkûş. Weke peştemalekê, berkûşekê, we etteziru we ettezere Sa'dun bi nisfiha nîvê de Sa'dê kurê Malik, Sa'dê kurê Malik ji xwe re kir berkûşêk, ji xwe re kir peştemalêk. Fema asbaha al-yewme minna ehadun illa asbaha emiran ala Misrin min min Misrin min al-emsar. Vêca îro bi nêre Kes ji wa her hefta ew her heftê rek pêxemberê Xwedê ji xeynî pelçmê dora nebî em bixwî, cil nebî em wergirî, em her yekê bî waliyê bajarekê. Ew wê roja her heftê li nik pêxemberê Xwedê em her yekê bî waliyê bajarekê, emîrê mîrê bajarekê. Ve înnî e'ûzû billahî en ekûne fî nefsî azîmen ve îndallahî sagîran, Ez hefza xwe dikim Xwedê, Xwedê min muhafiza bike ku el nefsa xwe de xwe mezin bibînim, hal ev e li nik Xwedê biçûk, el nik Xwedê bêqîmet, vêca ez xwe bi qîmet bibînime, ez Xwedê min ji vê muhafiza bike, Xwedê tiştî hûl neke nasîbê min. Xwedê min biparêze ji fikrî fikarê hûlî, ez li nik nefsa xwe xwe mezin bibînim û li nik Xwedê biçûk û bêqîmet. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim rîwayet kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, em gihayî hedîsa 499ê. 499ê, Ve an Ebî Mûsa el-Eş'erî qal, Ji Ebû Mûsayê Eş'erî, Xwedê jê razî be, hatiye neqilkirin, dibêje, Exrecet lena Aîşetu radiyallahu anha kisaen ve îzaran xelîzan qalet qubida Rasûlullahî fî hazeynî. Bêje, piştî wefata Pêxemberê Xwedê, dayika me Aîşe, yanî jina Pêxemberê Xwedê, radiyallahu anha, yanî kîsa û îzar, yanî em bijî kiras û kiras û derpê, kiras û derpêyik. Yanî ew kirasên berê Japon hebîn, ne welî na Japon jî, welî vêca stûr, koş, hirî, mûy çi dişne, yanî kirasêk û û derpêyik derê xist, vêca welî stûr, ne tane, ne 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 bi qalîte, qalet got, Qubida Rasûlullahî fî hazeynî, wextê Pêxemberê Xwedê wefat kirî, ev ser rihê wî bîn, ev ser canê wî bîn, yanî ev wergirtibî. Pêxemberê Xwedê novo de wefat kir, yanî cilê wî yê sipehî, Lûks tiştê welî nebîn. Di parçe cil. Belê, muttefequn aleyhî, ev hedîsa he muttefequn aleyh e, yanî Buxarî û Muslim her diko neqil kirine li kitêba xwe de cih danê. Hedîsa 500ê. Elhamdulillah em guhê hedîsa 500ê xwişk û birên delal, dersa me jî malîma em hatî dersa 114ê. Maşa em bi lez bi rêva diçî, bi izna Xwedê û bi sebir, bi ezm, qirar Xwedê hezkê rêva biçî, hîviya min ji hewe ev e, hûn jî bilav bikî vê va dersên me. Bo bi dersa bilav bikîn, mesela her yekê kêm kêm deh mirova bikin abonê qenala me. Belaş e. Belaş e û ucret mucret nîne. Vêca bila guhê xwe bidin bo hedîsê Pêxemberê Xwedê de qana dînê me yê dînê me yê mubîn spehî bê naskirin. Belê ha. Ve an Sa'd ibn Ebî Weqqas, hedîsa 500ê ji Sa'dê kurê Ebî Weqqas hatiye neqilkirin, ve qale, dibêje, Înnî le ewwelul erebî rema bi sehmin fî sebîlillah. Ez nov cemî'ê ereba de yê yekemîn im ku li rêya Xwedê de tîr avêtî. Tîr avêtîn dijminên Xwedê, tîra tîra ewil, tîr û kevan ewil me avêtiye hîl Mekkehê. Hîl Mekkehê wî şer kir kofra re. Sa'dê kurê Ebî Weqqas. Zelamê mêrxas bî. Li ewel erebê rema bi sehmin fî sebîlillah yê tîra tîra ewil avêtî yê tîra yekemîn avêtî rêya Xwedê de ez im nav ereba hemiya de. Ve leqed kunna nexzu me'a Rasûlillahî em li cem li nik pêxemberê Xwedê diçoyî xezwê, diçoyî sefera diçoyî seferê. Em çûyî sefera eskerî digel pêxemberê Xwedê, ma lena te'amun, xwarina me îcar tine, xwarin nebê em bixwî, îlla werequl hubletî we hada semûr, inciq perçmê dara hubleyê û vê dara semûrê, perçmê dara hubleyê qismekî ya darê ye û ya dara semûrê ew jî der darik ya deştê ye, çûla ereba ye, li wê dida hişîn dibe, ha ji xeynî perçmê van nebî xwarin nebî em bixwî ti tişt. Hetta în kane eheduna leyada'u kema tada'u şatu ma lehu xiltun. Welî haşa destmêja me ya destava me ya mezin, bê destmêja me ya mezin, haşa we ya wey bişkulên bizina bî. Wey çawa bizin, manê me ew sirf perçma dixwe heta dibe bişkul. Ha yanî ew bişkulê Bizno ço mesela hişk hişk yanî ti tişt nav re tune ji xeynî hişî ji xeynî geyo û perçmo ha xweşo destmîjo me ya mezin welî bî weya heywano weya bizno weya pazî belê yanî ji xeynî perçmê dora ti tişt tune bê em bixwî belê em guhayê hedîsa 501ê. Ve an Ebî ew hedîs jî me ji bîr kir, muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 501 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam hûlî got, Allahümme ec'al rizqe Alî Muhemmedin qûten. Her pêxemberê xwe hûlî dua kira, gota Ya Rebbî ti rizqê Alê Muhammed yanî ehlê mala Muhammed yanî mala me ti bikî rizqê yanî edarê rizqê edare pî bibe ne zêde ne kêm jî ji edarê jî kêmtir û ne zêdetir rizqê me bikî rizqê kîfaf. Yanî welî hema bi roj roj rojbûrê, roj roje re derbas bibe. Ti rizqê mala me, ehlê me, ewladê me bikî ev. He, min zî ya zîde navê. Hema edara min bibe bes e. Hûlî dua kir. Allahümme ec'al rizqe alî Muhammedin qûten. Qût, qût yanî qit qenaet. He, muttefequn aleyh. Ev hedîse Buxarî Muslim her dikar rîwayet kirine. Belê ka dersa me bî çiqa? Xwişk û birên delal hedîsek dirêj heye em dest wê nekî bila ew mîne dersekî me ya de heta dersekî bila vê de bisekine heta dersekî me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.